Ku peydabîna şirkê di nav miletekê de dê bi sebebê hindê Xwedê Teala êminahiyê ji wan a bistînit. Şirk ji hizir nekin ew e însanek xwe bo senema biçemînit. Hizar new'ê şirkê tene gelî bisurmana. Şirk ew e tu dua ji xeyrî Xwedê Teala bikê. Tu xwe bavê ber qebra, tu dua şêx û meşayîxa bikê, tu ji însanê salih dua bikê, tu nisa xwe bibê ser qebra. Tu dîf niviştiya, dîf însanêt kezzabêt mufterî vebê, tu bêjê were ji bîka min eyal nîne, ka sehkê da Xwedê Teala eyalekê bide tê. Eve hemî wesaîlê şirkê ne. Tu niviştiya bêxê ber sîngê eyalê xwe, niviştî dê 40 te kit. Yan tu patê kesik bêxê destê kurê xwe, tu bêjê dê kurê min êt parastinê, gelî bisurmana. Ser vî gîvkî tijî patêt kesk in, çi feyde di patê kesik de he? Eve hemî wesaîl in ku însanî ev ev şirka he di miletê wî de peyda bî, Xwedê Teala dê li wan a qulipînit. Û Xwedê Teala vê çendê bo me di Qur'ana pîroz de dibêjit, Sûretê En'am. Demê Rebbil Alemîn dibêjit, Feeyyul ferîqeynî eheqqu bil emnî în kuntum te'lemûn. Kîj ferîqa bisurman a? Kîj desteka bisurman a bi heq e? Ez êminahiyê bidim wan a. Xwedê Teala yê dibêjte me kî bi heq e ez emn û asayişê bihêlim min nav wan de? Xwedê Teala got, Ellezîne amenû. Ew însanê bi îmanê bi Xwedê Teala înadîn. Îmaneka durist ya mukum, ne sist û xav di îbadetê Xwedê Teala de. Paşî wesfek dî wana got, Ellezîne amenû ve lem yelbisû îmanehum bi zulmîn, ey bi şirkîn, ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Got ew kesê ku îman înadîn û şirk daxilî nav îbadetê wan de nebîye, got ulaîke lehumul emn. Aha êminatî û emn û asayiş bo vanan e. Eger tu ji wan kesanê tu hes dikê miletê te emn û asayiş li nav de bit, evan wesaîlê şirkê ji nav xwe rake, dua ji xeyrî Xwedê Teala neke, hewarî kesê neke, Ji xeyrî Xwedê ji kes dî netirse, qesta sahira û xudanê fehlika û bazbenda neke bisurman, eve dê bi sebebê hindê Xwedê Teala evê emn û asayişê ji nav me rakit. Çiko meztirîn guneh şirk e însan bikit. Xwedê Teala dibêjit Inne şirke le zulmun azîm. Meztirîn zulm ew e însan şirîka bo Xwedê Teala çêkit. Çawa ne meztirîn zulm e? Ev rûke Rebbil Alemîn tu çêkirê, tu xulqiyet kirê, yê rizqê te dit, tu biçê dua ji xeyrî wî bikê, tu biçê ji xeyrî wî bitirsê, tu biçê ser qebra û tu qesta qebra bikê. Eva henê dê bit sebebê hindê emn û asayîş têk biçit.